Silêman dema we xweş be. Ew rojnamevan û çalakvan ji bo çi derketine? Daxwaza wan a sereke çi ye? Hûn agahiyan me re parve bikin, helwesta wan herî kêm ji me re ragihîn. Belê Aram, wek te got, li vê derê çalakvan û rojnamevanên bajarê Hesekê îro seknek bêdeng ji bo piştgirtiya em bêjin Swêda dikin. Daxwazek wan jî heye wek hûn dû min dibînin ku rêkeke însanî di orta Bakur û Rojhilatê Sûriyê û Swêdayê de were vekirin ji ber ku embarek li wê derê tê kirin, zarok li wê derê tê kuştin. Heger bi çeka nehatin kuştin, niha dorpêçê de tê kuştin. Bi rastî jî ji vê derê mesajek derdikeve ku gelên Bakur û Rojhilatê Sûriyê piştgirtiya Swêdayê dikin. Piştî ku heqas kuştin û wêranî li wê derê û talanî li wê derê çêbû, bi rastî jî gelek li vê derê em bêjin durişme li vê derê tê rakirin, wek zarokê Siwêdayê tê kuştin bi embarê gelek durişmeyê dijî li vê derê tê kirin. Ji bo em agahiyên bêtir bigirin li vê derê komîta amadekar û çalakvan Raman Îsa bi me re ye. Em ê jê pirs kin gelo mesaca we, daxwaza we çi ye ji vê seknê û hûn dixwazin çi mesacê bigihînin raya giştî? Belê, yanî ev çalakî hat lidarxistin wek gelek çalakiyên ku li Qamişloyê jî berî niha hatin lidarxistin ji bo piştgiriya xelkê Siwêdayê piştî vê bobelata mirovahî ku bi serê vî bajarî dihat ji hêla hêzên ku çekdarên ku êrîşî wê kirin. Ji xwe îro bajarokê Siwêdayê, bajarê Siwêdayê wek parêzgeh Dûrî parêzgehê, dûrî saziyên dewletê ye, dûrî her tiştekî ye. Piştî biryara ku hat standin û vekişandina hêzên dewletê jê jî îro roja deha ye, belkî deha roja yazda ye, Siwêda bê av e, bê karebe ye, bê derman e, bê şîrê zaroka ye, nexweşên seretanê, nexweşên yanî hemû cûreyên, hemû pêdiviyên jiyanê îro li Siwêdayê tune ne. Nameya me ku em carekê piştgiriya xelkê Siwêdayê bikin di riya vê çalakiyê re, nameya di dua ku em bigihînin Civaka navdewletî ku em bigihînin hevpeymana navdewletî piştî ew yanî nîdaatê ku hatin ji Siwêdayê ji hêla Hecerî ve û kesên çalakvan jî ku rojane têkiliyê bi herêmê me re dikin ji xwe YPG û YPJ jî wek rêveberiya xweser jî daxuyanî dan amadebûna xwe dan xuyakirin da ku alîkariya bigihînin Siwêdayê di riya kerîdoreke mirovahî re îro jî em tekez dikin ji bo ji bo rewşa mirovahî bobelata ku niha li Siwêdayê pêk tê. Em yanî hêvî dikin ku hêzên navdewletî, hevpeymana navdewletî kerîdoreke mirovahî veke da ku alîkarî bigihêjin Siwêdayê. Li Siwêdayê kuştin û qirkirin û embar ana tê kirin. Metirsiyek li cem hemê gelên Sûriyê çêbûye. Taybet em bêjin gelên em ber ava Sûriyê, Bakur û Rojhilatê Sûriyê kesên nenas gefa lê dixin. Hûn wek gelên Bakur û Rojhilatê Sûriyê û çalakvan û rojnamevan hûn çi dibêjin ji bo berxwedaniya ku Qesedê dike û ku ew daxwazê ku dixwazin dibê çek dênin hûn çi dibêjin? Bi rastî yanî şerekî ragihandinê jî vê demê dibe derbarê herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi taybet herêmên ku Qesedê desthilatdar tê de. Ji xwe daxuyaniyên Qesedê daxuyaniya dawî ya birêz Ferhad Şamî berdevkê Hesedê got yanî got em çek danînin xeta sor çekê xwe ku em deynin di vê demê de. Li gorî wê jî hinek pîlan tên kirin yanî hin em çawa bibêjin hemle tên kirin li dijî herêmê bi taybet di riya ragihandinê re di riya sosyal medya re ew jî tu yanî tu rastiya wê tune ye tu êrîşên niha yanî em bêjin di dema ku ana em tê de ne bawer im ku hebin lê dibe ku di demê pêş de li ser Feratê li herêmên em bêjin di Badiyê de di wê derê de şerek bê lidarxistin ew jî wêne li wê li wê asta ku ku Siwêdayê û Sahil gihayê. Ji ber hêza Qesedê her kes dizane îro 120,000 esker û bi jor di hazir e, amade ye. Xelkên herêmê jî amade ne êdî nema qebûl dikin ku ew karîset bi serê wan dibe. Spas ji bo we. Spas xweş. Belê Alan ev mesaja ku li vê seknahanê tê dayîn yek jê korîdoreke însanî veke û orta rêveberiya xweser de û Siwêdayê a du qirkirin were sekinandin li Sûriyê. Me me berê dît li ber ava Sûriyê çi qirkirin hat kirin. Piştre li Siwêdayê rewşa Sûriyê heta aniha ne diyar e. Hikûmeta veguhez çi kiryariyê dike ji bo xelkên Sûrî gelo Sûrî ne lê kuştin û talanî hîna berdewam e. Dibê hemû kes li ser vî tiştî bisekine û ev kuştin û qirkirin û em bêjin mecazirê tê kirin dawî lê wergirtin. Ev mesaja ku li vê derê rojnamevan û çalakvan ji vê derê ji bajarê Hesekê ji ber çerxereya Kenîsa Aşûriya ev mesaj ji vê derê derdikeve berê Aran. Nûçeganê me Silêman Tewîl gelekî spas we him helwest û him jî armanca wê sekna rojnamevan û çalakvanan li Hesekê bi me re parve kir.